Temaşevanên hêja em ê bultena xwe bi rewşa herî dawî ya Swêda dest pê bikin. Beşekî mezin ji vê bultenê em ê bidin Swêda. Tevî banga Serokê Sûriyê Ehmed Şera ya rawestandina şer hîn jî di navbera çekdarên Druzî û çekdarên Bedû û eşîretên din de ku çûne alîkariya Bedûyan dikin şer berdewam dike. Xelkê dest bi întîqamê û tolhildanê kiriye. Li nava bajarê Swêda malên hev dişewitînin, hev talan dikin. Solîn Mihemed Emîn li wî cihî bû, li cihê şer bû, zanyariyên zêdetir di aslayîfekê de dide me. Belê em niha li bajarê Swêdayê ne weke ku tê dîtin. Heta weke vê deqê tevî ku Serokatiya Sûriyê ragihandiye ku gereke agirbestek were ragihandin di navbera her du aliyan de ji aliyê eşîrê Bedû ve û ji aliyê çekdarên Durziyê Swêdayê ve. Şer û pevçûn hîn berdewam in weke ku hûn dibînin. Heger em bibînin jî li vê derê ev dûmana ku heyî heme Agir bi mala xistine û weke heyfhilandinekê û tolhilandinekê. Çekdar jî bi temamî li vê derê ne, avahî tevahî jî heme hatine şewitandin. Ev ji sedema şerê ku çêbûyî. Agir weke ku dîmena de jî tê xuyanîkirin ku bi temamî li mala ketiye û ev ziyan gihaştiye mala. Li gorî zanyariya ku heta weke niha gelek sivîl hene di destên her du aliyan de ku di hundirûyê bajarê Swêdayê de ne û hewl didin ku wana rizgar bikin yan jê bi dest bixin da ku ava guhêzin ji bo cihekî aram. Li vê derê jî gelekî me dîmenê ambulansa dîtin ku heta weke vê deqê de jî di sedema şer de ku birîndara vediguhêzin ji bo parêzgeha Der'ayê û nexweşxaneyê Der'ayê. Li gorî Wezareta Tenduristiyê ku 600 kes ji her du aliyan ve hatiye kuştin û zêdetirî 1000 kesî jî ev birîndar bûne ev li gorî amarên fermî ne lê amarên ne fermî jî Digihajê hejmara wan a derdora 1500 li gorî gelek dezgehên hiqûqî. Heger em niha jî dengê guleyan dibihîzin, şer û pevçûn hîn berdewam e. Heger em behsê bikin ew şerê sing bi sing piçkî rawestiyaye lê segvan û qannas hîn jî hene li ser xaniyên bajarê Swêdayê ku her kesî armanc digirin ji çekdaran yê ku hewl didin ku derbas bin weke ku dîmena de jî tê xuyanîkirin ev hejmarek in ji eşîrên ji eşîrên ku ji parêzgehên dîtir hatine bi taybet ji Der'ayê, Dêrizorê û Reqayê û ji Idlibê ku hatine ji bo piştevaniya çekdarên eşîrên Bedû bikin hikûmeta Sûriyê heta weke vê deqê Hewl nedaye ji dervî carekê ku derbasî bajarê Swêdayê bê ji da ku kontrol bike rewşê. Di dema hewl daye ku derbasî Swêdayê jî bê hate armancgirtin di kemînekê de ku deh kesê wa jî birîndar ketin ji hêzên Sûriyê ji artêşa Sûriyê yan jî hêzên asayîşa Sûriyê. Ew kes jî hatine veguhestin ji bo nexweşxaneyê. Lê heta weke vê deqê jî Hikûmeta Sûriyê û hêzên Sûriyê, artêşa Sûriyeyê fermî dixwazin, hewl didin ku derfet were dayîn ji bo wan, ji bo dezgeh û saziyên hikûmetê da ku ew derbasî Swêdayê bibin û ewlehiya xelkê bi dest bixin û rê li ber va şerê di navbera her du aliyan de jî bigirin. Belê. Solîn Mihemed Emîn bû, cihê şer bû, li wê derê şer berdewam dike. Serokatiya Sûriyê agirbesteke bi lez ragihand, bang li hemû aliyên ku şer dikin bang li wan kir ku pabendî agirbestê bin, şerê hev nekin, lê kesek guh nade gotinên Serokkomariya Sûrî. Piştî şerê di navbera di nava hefteyekê de ku bû sedema kuştina bikêmanî 700 kesan, êdî hêzên emnî derdora parêzgeha Swêda girtin, li wê derê bi cî bûn. Serokê Sûriyê Ehmed Şera tekez kir ku ew pabendî parastina kemîneyan in li Sûriyê, Druzî ne, Elewî ne, Mesîhî ne û ew ê yanî her kesî ku li wê derê dimîne biparêzin û dibêje kesên ku binpêkirin kirine ew ê wan ceza bikin. Serokê Îsraîlê Netanyahu çi dibêje? Dibêje ew ê Druziyan biparêzin û nahêlin hêzên çekdar li başûrê Sûriyê hebin, çi li Der'a be çi jî li Siwêda be. Netanyahu tiştekî din jî got, vê ji we re bêjim. Got, Şêxekî Druziyan telefonî min kir. Ji min re got, yanî wî şêxê Druzî ji Netanyahu re gotiye. Gotiye, Netanyahu, di şerê cîhanê yê duyem de cihû rastî komkujî û jenosîdê hatin. We kire hawar, kesek nehate hawara we. Niha jî Duruzî rastî komkujiyan tên, rastî jenûsiya tên, jenosîdê tên. Hawara xwe digihînin we. Êdî divê hûn jî alîkariya Duruzan bikin. Netanyahu dibêje em ê alîkariya Duruzên Sûriyê bikin. إن الأحداث الأخيرة التي شهدتها محافظة السويداء قد شكلت انعطافة خطيرة في الوضع الأمني والسياسي في سوريا. Bûyerên dawiyên ku parêzgeha Siwêdayê dîtin di rewşa ewlehî û siyasî ya Sûriyeyê de werçerxaneke metirsîdar çêkirine. Pevçûn di navbera komên derqanûnî ji aliyekî ve û di navbera eşîran de ji aliyê din ve geş bûn û bû sedema têkçûna rewşê bi awayek ku berê nehatibû dîtin. Bûyer di zêdebûna pevçûnên tund di navbera van koman de dest pê kir ku nêzîk bû ji kontrolê derkevin. Eger destwerdana dewleta Sûriyê nebûya ku karî rewşê aram bike tevî dijwariya rewşê. Lê destwerdana Îsraîlê alozî vegerandin û welat ber bi qonaxeke metirsîdar ve bir ku gefê li aramiya wê dixwe di encama bombebarana eşkere ya Başûr û saziyên hikûmeta li Şamê. Li ser bingeha van bûyeran, navbeynkariya Amerîkî û Erebî di hewlekê de ji bo gihîştina aramkirina rewşê di bin van şert û mercên aloz de dest pê kir. Tevî hişyariyên me yên berdewam ku nebûna dewleta Sûriyê li wan deveran dê bibe sedema aloziyeke mezin ku dibe bibe sedema derketina pevçûnan bi awayekî berfirehtir. Lê tiştê ku qewimî di rastiyê de ya herî xirab bû. إلا أن ما حدث بالفعل كان هو الأسوأ. Şer berdewam e temaşevanên hêja di navbera çekdarên Erebên Bedû ku hinek eşîretên din jî çûne alîkariya wan dikin. Di navbera wan û Dirûzan de şer berdewam dike. Di wî şerî de bêguman hejmareke mezin ji xelkê hatine kuştin. Min ji we re got bi kêmanî 700 kes di nava eşîretên Bedû de ne. Ew kesên ku şer dikin alîkariya wan dikin. Lê li gorî ku dîmenên têne belavkirin alên DAIŞ'ê rakirine, sloganan davêjin û li dijî Duruziyan gotinê nexweş dibêjin. Bi nav Erebên Bedû ne lê di nava wan de çekdarên DAIŞ'ê hene. Lê temaşe bikin. Hûn dibînin wan çekdaran agir berdane Swêda bi rastî. Swêda dişewite. Hejmarek çekdarên Ereb ku we dîtin gelabî diştaş miştaş li xwe kirine li nava bajarê Swêdayê ketine kemîneke Duruziyan. Çekdarek ku dîmenan digire bang dike dibêjin Haserûn e. Yanî em dorpêç kirin û dixwaze hinek biçin alîkariya wan lê kesek tine alîkariya wan bike li van dîmenan temaşe bikin. انت الدوار يا شباب متحاصرين فزعه متحاصرين بسويد يا شباب متحاصرين عند الدوار نحن يا شباب عند الدوار عند الدوار يا شباب متحاصرين فزعه.